Bînerên cindî û berkeftî bila vê carê bi Colemêrkanî be. Silav û rêz ji we re demê we xweş û geş bît. Em îro li Batmanê mêvanê şanoya Yenî Sahnê ne. Yenî Sahne çi kar û bar dike, bi çi ve mijûl dibe û çi tişt e, em ê ji devê lîstikvan û derhêner Erdal Kaya re ew bikin. Hûn bi xêr hatin. Zor spas, maliyava, silav ji te re jî. Hevalê Mesûd em kêfxweş bûn. Maliyava, zor spas. Hûn hatin Yenî Sahne lê vêga ez tenê li vir im. Hûn mêvanê min in, hevalê me êdî tev dişuxulin. Belê. Hûn dîsa ser sera ser çava re hatin. Ser çav neyşin zor spas. Keyfa te halê te çawa ne? Spas dikim, hima gon baş bin. Baş bû ku me tu tenê dît. Eger te ji ba me nedikarî vê demê dawiyê hinek ewa te jî û berniyasbûna te jî zêde bûye. Me dê randevû ji te xwest. We baş kirin, ser serê min re hatin. Halê te çawa ne? Çawa diçe? Em baş in. Piştî vê nexweşiyê Ya bi rastî em nikarin karê xwe li ser dikê bikin. Em jî piçek mecbûr man ser medyaya civakî em rêzefîlmekê çêdikin. Em bêjin dika sanal jê re. Vê demê dawî de wisa ye. Bûye dika sanal. Yanî ji bo em lîstikvaniya xwe ji bîr nekin. Em ê teqez werin ser wê. Beriya wê ez dixwazim em bê guman tu lîstikvanekî Kevn ê ji mêj ve tu vî karî dikî, ne nû yî. Lê kesên ku ji nû dixwazin te nas bikin, ji nêz ve bi devê te te nas bikin hene. Ji bo wê em ê hinekî te westînin. Em dixwazin tu behsê xwe bikî, lîstikvaniya te çawa dest pê kir, Erdal Kaya kî ye û çawa hat vê astê. Hinekî bo me hêdî hêdî behs bike. Hêdî hêdî, ne hewce ye. Na na bilez, ecela me tune ye. Ecela me tune. Bi rastî hê ez zarok bûm cara yekem dibistanê me birine ji bo lîstikekê ya zaroka em temaşe bikin. Ez matmayî mam. Min di jiyana xwe de hê nû şano dîtibû û min di dilê xwe de min got gerek ez derkevime ser wê dikê. Hê ez heft heşt salî bûm. Min got gerek ez derkevime ser wê dikê û ji bo ji bo min bû meraqek min got ka ez ê çawa derkevim ser wê dikê û li dibistanê hin skeç mikeç tiştin min kirin. Dawî dîsa li Batmanê hê ez dîsa 12 13 salî bûm. Ez çûme min perwerdehî stand li virê li Batmanê. Wek ewkê hebû Halk Eğitim Merkezi hebû li wir qûrs didan. Wilo min dest şanoyê kir lê hingî jî hê ez piçûk bûm got ev perwerde ne li gora te hê tu zarok î. Berdane min wa ji derî berda min ez di pacê de ketime ji pacê berdane min ez di jorê kulekê de ketime min bi zor xwe xiste nav wê komê. Serhişkî, hêla me ya serhişkiyê. E, serhişkiya me heye. Wilo, wilo me bi dest şanoyê kir û piştre bi hevalê xwe yê Batmanî re hê dîsa em zarok bûn, me got gerek em şanoyekê vekin. Yanî ya bi rastî me nizanî bû jî çi ye. Ez weke Aram Dildar, Alan Ciwan, ev hevalê me hê jî lîstikvaniyê dikin, bi karê sînemayê re mijûl dibin. Me li virê bi dest yanî me tîmek vekir, ava kir û cihê me tune bû. Hevalekî me hebû bavê wî ewk bû, qeynaxçî bû. Me got êvarî ka bera niftê bîne, me atolye bi dizî divekir, em diçûne wir li ber soba ceyranê me provayê xwe distandin. Provayê me xelas dibûn, me nizanîbû em ê li kur bileyzin. Em zarok bûn kesî dik nedida me. Werhasil wilo em Me qaskî ji xwe re wilo sê çar sal e şano kir û em tev belav bûn çûne cîkî. Hevalekî me çû Stenbolê. Zimanê Tirkî ne wisa we an Kurdî? Bi rastî wextê hê me nû dest pê kir me bi zimanê Tirkî dest pê kir. Bandora dibistanên pergalê. Em em çûne zanengehê jî li wir jî ne mimkun bû em bi Kurdî bikin. Lê me me nexwast em dûrî şanoyê jî bimênin. Bi mecbûrî me li wirê me li zanengehê bi tirkî dikir. Li wir ez tevlî şanoya bajêr ya Afyonê bûm. Li wir min derhênerî kir û perwerdeyeke baş min stand. Lê dîsa jî min bi zimanê xwe nedikir. Yanî ew ji min re kêmasî dihat. Ê çawa zanengeh qediya em vegeriyane Batmanê, li Batmanê şaredariya Batmanê hingî şanoya bajêr ava kir. Ez jî di nav wê komê de bûm. Ê dû re qayyûm hat şano tev belav kirin. 2016 bawer dikim sahna we. Û sînema Yilmaz Guney ji me re cihekî girîng bû. Me şanoya xwe li wir dikir û mihrîcan li wir çêdibûn. Me fîlm temaşe dikirin, me şano temaşe dikirin û me hevalne nû nas dikirin. Gerek gerek cihekî girîng bû lê dema qayyûm hat şanoya bajêr ya Batmanê betal kir û dû re sînema Yilmaz Guney şewitandin û hate girtin. Em heval ji xwe re fikirîn me got gerek em dikekê ji xwe re vekin. Yanî kêmasiyeke mezin çêbû ji me re. Rojekê hevalêm geriya Yaqûb got ka tu li kurî were ez li bodromekê me. Min got xêr e got ka tu were. Ew bodrom ev bodrom. Ev ev bodrom bû. Em hatine vir Yaqûb got ez tiştekî ji te re nabêjim ema ji xwe re li vî yalî meyzine. Min meyzand got ev der ê bê çi min got ê bê dik. Em ê ji xwe re virê bixine sahne. Em çend hevalê mamoste û weke parêzer û hevalekî me yê bankacî ev ji berê ve şanoyê dikin. Lê ji bo ku jiyana xwe berdewam bikin kar nedî jî dikin weke min ez jî mamostetiyê dikim. Me ev der ava kir û vekir û dest bi lîstikê xwe kir sala 2018 de. Dema me nû vekir meha avrêlê bû lîstikeke me tune bû. Tenê me ev der vekir em ketine bin deyna. Me got em dixwazin virê bidin nasîn me jî ji Şanoya Amedê re hevalê me û ê ji Wanê Teatra Mencel û ji Îstanbolê hevalê me hatin. Weke festîvalekê me kir û dû re me jî lîstikê xwe derxistin. Em çûne ser dikê wa lîstin, ew têne vir dileyzin û lo di nav me de jî têkiliyeke xweş çêbû. Ne wisa. Û heta nexweşiyê jî ev heta vê pandemiyê jî me berdewam dikir. Lê mixabin piştî vê nexweşiyê va salek û nîvê em nikarin derkevin ser vê dikê û lîstikê xwe bilîzin. Ez dixwazim du pirsên piçûk bêxim navberê de. Yek lîstikvaniya te ya ji ber ku vê pirsê ji pirî kesê ji pirî hevala dikim. Yanî lîstikvaniya te bi zimanê kurdî tirkî kir û Bandora wê, te got ya ez pê qayîl nedibûm. Erê. Tiştê ku tu pê qayîl nebû çi bû? Yek ev ya duyem jî em werin yenî sahnê çima navekî tirkî? Ya bi rastî min wextê em derketin ser vê dikê û me bi kurdî min bi kurdî şano kir, min ji hevalekî xwe re min tiştekî halo got hingî min got heta vêga ez şanoyê dikim Lê hê nû ez xwe li mala xwe hîs dikim. Çimkî ev zimanê dayika xwe ez zaf ji şanoyê dikim. Lê hê em ev tehm nestandibû. Çawa min bi yanî derfet tune bû. Min min zaf dixwast ez bi zimanê xwe bikim. Lê çawa li virê me yenî sahne ava kir û bi zimanê xwe, zimanê dayika xwe min şano kir, min tenê ew tişt got. Min got Weke ku ez li mala xwe me. Ev ev ez ev nayê tarîfkirin ev hîs. Û pirsa te duyemîn jî ya bi rastî hengî em bi kelecan bûn wext dema me ev derve kir nav di serê me kesî de nav tune bû. Em baz didin wirê ew ew kêmasî heye û ronahiya me kêm e em wê ji xwe kur bixwazin. Hevalekî me yî Mîmar wî jî Xwedê jê razî bê wî jî ewkek da me gozê projeya vir çêkim. Li me digere kî digere dibe ya navê dika we çi ye? Em jî dibe wallah min nizan ka bise. Ka bise karê me ye piştra me biaxivin. Ew jî proje çêdike dibe navekî li ser projeyê binivîsêne. Hema ew jî dibe yenî sahne. Dibe yenî sahne tiştekî nû ez çêdikim, projeke nû çêdikim. Erê. Werhasil em diçine balê ew tê ba me dibe va min yenî sahne halo kir, yenî sahne halo kir. Hema ji xwe re navê bû yenî sahne. Em serê zêde jî nefikrîn. Divê kurdî jî bûna, wê xweştir bûbûna lê belkî ew kêmasiya me be em serê zaf nefikrîn. Lê li Batmanê şanoyê gelek gelek zêde ne. Vêga te got hate bîra min. Ez difikirim navê Em şanoyê bi kurdî dikin navê yekê jî ne bi kurdî ye. Yanî ez vê ew bikim tu zanî. Yanî Çêbû tu wek rexneyekê jî bigirî ser xwe tu azad î. Rexneyeke xweş e ya bi rastî tiştekî. Çawa hatiye girtin yanî saziya ku te karê şanoyê tiştekî halo jî heye. Zimanê hûn ew. Yanî ji xwe çavê çavê wa zaf zêde li ser me ye. Divê em bala wa jî nekişin. Got nav jî Kurdî bûna. Bêj taktîk. Me bêtir bala we kişand. Ez ji xwe zaf bela xwe li me didin ya rastî. Belkî hûn jî zanin. Awayî bala we dikêşe vêca. Dema ev nexweşî derket û ji xwe mesela tu alîkarî kes neda şanoya. Tenê alîkariya ku dane me, me li devê deriyê xwe basina çixlemasî kir. Va şanoya me salek girtiye. Hatin ceza ji me re nivîsîn, nivîsandin û got ha ji te re alîkariya we, cezaya me jî dane me û çûn. Tenê tenê alîkariya bû. Çi alîkarî daye me. Te behsê wê kir. Ji xwe dema ku mirov lîstikvaniya te temaşe dike û ew hereketên te û mîmîkên te rastî jî karakterekî. Tu zanî her miletekî li gorî xwezaya xwe, li gorî cil û bergê xwe an em bêjin gorî qodên civakê ewekî wê heye, resentiyekî wê heye. Mirov dikare li hindek însana binêre tu tehmîn dikî. Dibêje ev ji filan miletî ye. Erê. Ne wisa. Erê. Hereketên te hinek ewa te ev resentiya te nebêjim hinek gelek resentiye kir ew ê heye dema ku Erdal temaşe dikim apê min cîranê min ewa min dayika min hêrsbûna wê an ew kenê wî rastî ji tê bîra mirov yanî Ew tiştê ku te xwe rehet hîs nekiri bi fikra min dibe ku ez şaş ew bikim. Ev bûye. Tu wê hêlê de ji tu gelek serkeftî. Erê xebera te. Vêca em werine ser ewê. Ji mêj ve wekî me got tu vî karî dikî, karê şanogeriyê dikî lê bi îşevê. Zêdetir tu ew bû. Zêdetir tu hatiye. Ev ev deng jî efekta yenî sahne ye. Ya. Li Bodromê ne hema dengê ew ka tê. Têla teknolojiyê de gelek pêş ketine. Ew ê de îşevê de replîkekî te vê de û beşa dawiyê ew bû çêbû li ser wê hinek bawer kim. Em bêjin alozî nebê navek dî lê nekin. Ji xwe em ê ewil temaşe bikin paşê em dixwazin ji devê te guhdar bikin. Çê dibe. Bawer kim famkirinekî şaş an tiştekî şaş, têgihiştinekî şaş çêbibû. Em ji wê beşê temaşe bikin û dû re ser biaxivin. Çê dibe. Wa baqî! Re xaltîka sosê. Xwedê ji te razî îro dev ji min berda. Kêfa min hêj tune xaltîkê. Yaw heval baqî! Sosê yoldaş. Ha ha malûm e tu bûye CC. Xaltîka sosê CC çi ye? Çi ehmaq in yaw! Dibe qey li vê erdgariyê, li vê coğrafyayê najin yaw! CC, cezaevî çiqişliyanî, qedemek we, statuyek we heye. Maşallah êdî hûn temam in. Vêga hevala Sosê yanî tu jî zanê Rojhilata Navîn daxuyaniya çapemeniyê li ser vî esasî pêvajoya nû ez ji hevala xwe re bêjim biratiya gelan, şopa heqîqetê, perspektîfeke nû jiyana komînal, dagirkerî, komîn û wekhevî, jiyana azad. Tekoşîn, tenduristî û temaşevanên hêja û. Erê, erê heval Baqî, erê. Erê lê. Ez xwe neda. Erê ez ji ji kesî re nabêjim lê çeçeyê ku bi bîtcoînê min azad bûne li ser serê min bûne siyasî abê. Erê heval Sosê vêga tu min rencîde dikê. Deyn deynê me ya. Em ê bidin deynê xwe. Na, na. Qet deynê we nîne. Du milyar dolar bîtcoîn ji xwe çûn. Ku we hûr nekirane bîtcoînê min jî diçû. Ew ê got fotrafê we bi hev re derketine û dibê em hev û du nas nakin vêga Xwedê zanî li ku derê wa perê me wa bîtcoînê me dixwin. Baş e ku we xwar. Efiyeta canê we bî. Xaltîka Sosê û Baqî CÇ. Tu bûye CÇ. Çi bû ev CÇ û di vê replîkê de tiştê ku te xwest? Yanî ev tiştekî zehmet ez zanim di hunerê de bi min tiştê herî zehmet ew e metaforekê an tiştê ku tu bixwazî bi rêgezê hunerê bînî ziman tu mecbûr bimînî li ser vê vêca wekî ku tu behsê sîr û pîvazê dikî li ser biaxivî. Çi bû tiştê ku vê derê de ew bû em hinek li ser vê Yani ya bi rastî yanî ji xwe gelê me bersiva vê dan ê ku fam bikirin û gotin wallah em zaf keniyan ser vê sahnê jî mîzaheke xweş we çêkiriye. Lê hinek yanî 95% Hin hesabê fake ê anonîm ez bêjim. Pêşiya wê û paşiya wê jê Negirtin, girtin. Tenê ew replîkê ku ez dibêjim girtin û ez dibêm manîpule kirin piçekî. Çimkî Tiştê ku rexne dikirin ji xwe ez dixwazim wê bêjim. Yanî ez di wê sahnê de yanî ev jî tiştekî nexweş e. Ez vêga sahnê ez dileyîzim mîzahekê em dikin, îroniyekê em dikin. Lê dû re ez ewka wê dikim mesela. Ez şîrove dikî. Qala wê dikim. Lê ê ku me fam kirin pişt re li pişt me jî man gelek gelek weke Kawa Nemîr û ez bêjim Selîm Temo ê ku navê wa nayne bîra min. Yanî got di vir de tiştek tune mîzah kirine û ji xwe ez qala ew ke dikim. Baqî karakterê ku ez dileyîzim ketiye girtîkehê rojekê maye ne siyasî ye jî. Erê. Weke li derdora me jî ê wilo zêde hene. Mesela ji diziyê dikê dikeve girtîkehê di roja dimîne roja dî derkeve peznê xwe didê weke Xwe wek siyasî weke ku bedel daye weke siyasiya xwe nîşan didê. Me jî me jî xwest bi qala vê bike yanî me wa rexne kir. Me got we hûn ji diziyê dikevine hundir, dikevine girtîgehê, hûn diderkevin weke siyasiya ser navê siyasiya hûn pezinê xwe didin. Ji xwe xaltika sosê jî bela xwe li baqî didê. Dibê tu tu bi bîtkoînê min derketî derve. Min kefareta te da, tu tê pezinê xwe didê, min tu weke siyasiya xwe nîşan didê. Bela xwe li min didê û min dişênê. Yanî Tiştê ku bela xwe li me dan ji xwe me dixwaste wê bêje. Tenê ew ew der tenê girtin weke ku em henekê xwe ew ka dikin girtiyên siyasiya dikin ê ji xwe ê ku beşeke tenê îşev temaşe bike ê eyb ke va ew ka bêje va peyva bêje tenê Peyamê ku Xaltîka Sosê didê ez ez ne bawer im kes cesaret bike vê demê bidê. Yanî ê ku me nas dikin, ê ku îşev temaşe dikin, lîstika me yê serbaz temaşe kiribin ji xwe zanin fikrê me çi ye, reya me çi ye. Ne hewce ye em em Her tim derkevin em bêjin nah wala we şaş fêm kiriye ji xwe em ev in. Yanî ez dixwazim îşevê ew ku rexne kirin. Ez ji xwe behsa dijûn û tehdît û heqareta nakim ew ew tiştekî dî ye. Ew ne rexne ye. Ji xwe min bersiva yekî jî neda ez nadim jî. Yanî mîzah tiştekî wisa ye. Tu tiştekî temaşe dike. Ez dixwazim vê derê vê gotina te vedibirim ew ê bêxim. Di nava hunera kurdî de taybetî di şanoyê de mîzah Em bêjin hêleke hunerê ya herî xurt e. Di nava civakê de jî şêwa ew ê. Derfetên mîzahê di nava hunera kurdî de çi ne ya? Çiqas em bêjin hûn çiqas dikevin bandora wê tiştê ku hûn dixwazin bînin ziman û çiqas tê fêmkirin? Yanî belkî derfeteke hal û hebe di jiyana me de mîzah tiştekî girîng e li her deverî tê kirin û Mîzaha li li kolana û li gunda tê kirin, carna te eyb dike tu nikarê li ser dikê bikê. Mîzaheke wilo tê kirin. Lê wextê tu derkevê ser dikê yanî bi bi şiklekî dî temaşevan li te dimeyzênin. Ê tu li wê wê mîzahê tu li kolanê jî dibê tu tu his dikê tu dibînê. Lê ew ji te re şaş yanî ecêb nayê lê li ser dikê wexta tu dikê dibê na wela gereke win win şanoger in gereke win vê nekin. Ez ez tiştê ku li jiyanê dibînim tevî ez dixwazim li dikê jî bikim. Yanî mîzah tiştekî wilo ye û karakterê ku ez leyzim bavê min e. Ez ji 80% ez Baqî baqî bavê min e û apê min in ev Kalê me û ê ku diçine taziya û çiqa min li devê derî dibînin hevalê bavê min û kenê xwe dikin dibê wallah tu rast dibêje em eynî wilo ne em diçine taziya û xebera şerdî re dibêjin û birayê min rojekê telefonî min kir got ez ê te va parêzerê min jî li ba min e ez ê te dawa kim. Min got çima? Min got tu çima qala bavê min dikî? Min got çiqa bavê te bê bavê min e jî. Hem mîzah tiştekî wilo ye lê E dibe ê yanî pê re pê re çê nabê. Ê bibînin, ê temaşevan jî bibînin, ê bêje ya ev tiştekî normal e, mîzahê dikin, îroniyê dikin û ev kultura lîncê jî medyaya civakî çiqa pêş ve diçe, çiqa zêde dibe, çiqa belav dibe, ev kultura lîncê jî belav dibe. Heta hevalê me carna ji min re digotin, digot ê rojekê yanî her kes lîncê bixwe. Te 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 bisekine ê dora te jî were. Bişim digo ka çima wilo dibêjin. Te tava xwe rabiheran. E, te, te jî lînca xwe xwar, vêca sira yekî dî. Yanî ê ev lînc dîsa çêbibin, ê ku ê ku naxwazin hunera kurdî bi ser bikevê ew manîpule dikin, ê lînceke wilo jî çêbê. Mesela hij me nake, normal e, me temaşe jî nake. Ji xwe pergal ji şanoyê, taybetî ji şanoyê. Hunerê ji xwe hez nake, vêca taybetî ji şanoyê hez nake. Vê ez çawa bêjim belkî mesela hin hin hebin wilo hesûdî jî çêdibin. Ez nizanim yanî ji bo çi ye. Ez ez serê difikirim. Yanî ya bi rastî nizanim ji bo çi jî vê dikin. Tenê dijûn, tenê tehdît û heqaret. Yanî mesela rexne hebin, rexne carna rexneye xweş jî tên. Em em wa rexne ji xwe re distênin. Ya û em dibê mesela ev jî çêdibe. Ya me li vir mîzahek kir ama eceba kêmasiya me ye. Belkî em şaş hatin fêmkirin, ew jî belkî kêmasiya me be, em serê difikirin, em ê çawa vê rast bikin. Em dîsa dixwazin bersiva xwe bi hunera xwe bidin. Lê belê hîç me temaşe nekiriye û sahnekê tenê dibînê û dîrek ev nizam ajan in, ev nizam dewletçî in, ev yek naxwaze bersivê va jî bide çunkî ez va 20 salê ez şanoyê dikim û fikrê me bellî ye û Heva em bi xwe re bernameyê dikin em ji geleneka yanî xalê min, apê min hem zarok bûn me me TV temaşe dikir û Roj TV temaşe dikir yanî ne ji xwe yek yek eyb dike va tişta bêje ne hewcê bikeve va mesela lê giran tê ji yekî re. Tu zanî tiştekî wisa heye yanî bi rêya ev wate vê meselê dixwazim bînim ziman hinek behs bikim em hêlekê behsê Pêşveçûna an girîngiya medyaya sanal dikin lê hêlekê jî tiştekî wisa heye. Ger ji bo manîpulekirinê ev hêlekê manîpulasyon ji xwe her tim heye di nava jiyanê de tiştê ku pergal bi kar tîne, tiştê ku civak bi xwe û tiştê ku ji fikrên em bêjin keleporî ji wê derê tên hene. Lê tiştek wisa jî heye. Yanî Şêwaza rexneyê jî di vê derê de bi min hinek şaş tê bikaranîn. Gelek kesên ku ji nû em bêjin dest bi lîstikvaniyê dikin, gelek kesên ku ji nû dest bi stran gotinê dikin, muzikê dikin. Hinek kesên ku hinek hevalên ku ew hene te dît jê re dîrek gotin tu ecêb baş î, tu difirî, waw dengekî wisa tune perfect, mukemmel û nizanim çi wisa lê dike piştî demê nahêle yanî rê nîşan nade ewilî destpêke ji bo wê. Gerek ewilî rexneyê ku tu lê dike pêşiya wê veke. Yan jî yan jî yan ê bê welat tu difirê yan jî ê bê ji welat tu vî kar tu vî karî neke nîvê wê tune. Nîvê wê tune. Gerek tu rê nîşan de bê ev kêmasiya te heye tu halo bikê baştir bibê yanî tu wê kelecana nava wî nekujî. Yanî wisa digihêje astekî wisa yan eger îhtîmala îhtîmala pêşveçûna we hebe tiştê ku pir baş bike hebe Tapeser dibe yanî nikare ji ber wan rêbaza ku ew ê gilî û gazine jî hatî kirin narabe yan jî hêj tiştek nekirî xwe wisa hîs dike êdî tu nikarî pê re ew ê ya gilî û gazinan jê re bikî bêjî wallah heyran ev terzê te divê ew ê de yanî terzê muzîka tu dikî hinekî kêmasiyê wê heye dibê na ez temam im yanî hêj Şilperê wî hene. Gerek fêrî ba ew ê bi firê bibe û paşî baskê wî çêbe bifire. Lê em dîrek bask e. Di vê hêlê de ew heye, kêmasî hene. Yanî dîsa bi rêya ew ê em dixwazin vê ew bêjin. Yani kesê ku rastî jî Kedkarên xizmeta gel bi rê her kesek bi beşa xwe bi karê xwe ve xizmetê dikin. Gerek mirov hinekî têla rexne de zêdetir ew bike. Taybetmendî bi taybetî hinek hevalên me yên ku zêdetir tên niyasin. Em mijara xwe hinek veguherine wê. Mijar tu yî. Tu tê baxivî ez hinek cara zêde pê de diçim. Li gel ewê şildim bildim heye. Erê. Ev peyva şildim bildimê gelek car em ewê de te dît kesek zimanek ew dibê ya ev çi Tirkiya te ya şildim bildim an çi ezmanê te ya şildim bildim. Yani navê bernamê gelek li bernamê tê. Ne wisa? Ji xwe dûr de jî ez weke Navê min dûr de rewşenbîr zana. Gelek gelek xeber de. Yani şildim bildima devê wî. Ku vir nebe rast e. Ku ne vir be rast e. Ew jî ew bername jî û îşev jî piştî vê nexweşiyê derket ya bi rastî. Hevalekî me Gökhan piştî ev nexweşî derket û ne belî bû dik hatin girtin me nizanîbû em ê çi bikin. Hat ku wela bernamek di serêm de heye. Û lîstika me serbaz temaşe kiribû. Got wir de tu di cîkî de. Weke tu wilo bernamê pêşkeş dikê. Got ez dibê tê karibê çêbikê wê bernamê. Me got ka em biceribînin. Ez jî ez jî naxwazim ew ku bisekinim. Çawa ez bêjim yanî vala bisekinim aliyê lîstikvaniyê de. Û me ew kir online wilo em me civîn kir me got ka ber navê bernameyê çi bibê. Ew peyva pîrika min hate bîra min. Carna wextê zarok bûn em xwe berdan digot ev çi şildim bildim me wilo peyvê em diçûne dibistanê jî hê em nû tirkî elimî bûm ez ez heft heşt salî bûm li dibistanê ez elimî me tirkî. Carna wilo peyvê tirkî jî me em elimî bûn diketine nav axaftina me digot ev çi şildim bildim a devê we ya. Ew peyv hate bîra min, min got wela şildim bildim hinek hevalê min jî got şildim bildim çi ye? Nizanîbûn pê nehesiyabûn jî. Wer esil me navê wilo danî û me bername kir û kîtleke wê jî heye. Rast e. Û carna hê jî ji min dipirsin ka yê şildim bildim. Bawer kim wê demê te hinek sekinîne. Yanî ji ber ew kêm sekinîn. Îşev zêde zêde wextê me ew dibir. Yanî keşanê wê zehmet bûn. Me yek di beş kişandin dîsa yê bawer ke ya bîsta jî me kişand û me parve kir. Lê vêga keşanê îşev jî qediyan em dibê mê carna wilo belkî ta dîroka wê ne kufş bê jî em ê carna dîsa ew hevalê ekîba tîma şildim bildim kengê em werine ba hevdê em ê serê civînê bikin û bernamekê bikişînin. Serê me de ew heye yanî. Ji xwe ew jî xebatekî yenî sahneyê ne wisa şildim şildim bildim. Hûn yenî sahneyê li gorî afîş û me li ser navê ew axift lîstikên ji bilî zimanê kurdî jî hûn bawer kim ew dikin. Ev lîstika me Serbaz. Ya navê bi Serbaz ya Hrîsto Boyçev e. Şanoyê tirkî gelek lîstine ev jê re bi tirkî dibêjine Albay Quş. Me jî wergerî kurdî kir. Hevalê me Yaqûb ew jî mamosteyê kurdî ye. Wergera wê kir û derhêneriya wê jî Yaqûb kir. Lîstike gelek gelek kêfa me jê re tê û ê temaşevane jî zaf kêfa we jê re hat. Lê di dilê me de ma. Em kêm leyistin. 15 care em leyistin û nexweş. Piştî ew bû rewş hinek. Her rewş piçekî dî yanî ku ev nexweşî kêm bû an xilas bû em dixwazin hê di dilê me de ya. Heta me di meha Adarê de me provayê wê kirin, yanî salekê em nederketin ser dikê ji ber vê nexweşiyê û nehêle. Ji xwe ti biryar ji bo şanoyê jî nedan yanî her tim derkevin ji bo qedexekirinê ji bo tişna biryara din kes behsa şanoyê nake. Yanî nabêjin me şano girt an me şano vekir. Dixwazim vê derê de wê pirsê rê li ber vekim. Derfetên şanoya kurdî çi ne? Yani tiştê ku hûn dixwazin pêk bînin û erê em saleke salek zêdetir e behsê nexweşiyê dikin lê beriya vê jî hebû piştî vê jî dê hebe. Derfetên şanoya kurdî kurdî niha çi ne li Batmanê derfetên we çi ne? Yanî ji xwe Derfetê me ji alê ew keve zêde ne ji xwe yanî nahêlin yanî berî nexweşiyê jî ji xwe ji me re zêde zêde derfet derxistin. A dihatin virê digot nizam Astengî derxistin. Astengî derxistin zêde nizam ev ewka we kêm e nizam hewalandirma we nizam çi ye. Yanî ji bo reş in. Ji xwe me bi zor ji xwe re dikek vekiriye di yanî em em nabêjin alîkariyê bidine me. Bela xwe li me nedin. Bihêlin em ji xwe re şan we yanî di wê aliyê de ji xwe zêde zêde derfet hene. Lê dibe em Kurd, em hunermend, em em ji hevdî re astengiyan nederxin. Em alîkariyê bidine hevdî. Vega li Batmanê weke me belkî 5-6 heb şanoyê dî jî hene. Têkiliya we li gel wan çawa ye? Me kolektîfek ava kir. Ji Amedê, Şanoya Bajarê Amedê ê Batmanê û Teatra Mencel û Tiyatra Jiyana Nû Bawirke. Yanî tev belkî navê avêga neyê bîra min me kolektîfek ava kir. Ji xwe li virê jî em her tim em tev hevalê hevdî ne. Batman ne cihekî zehf mezin e. Em hevdî nas dikin. Ew têne me temaşe dikin. Em diçine wa temaşe dikin. Cara hê nû min dest şanoyê kir ev têkilî tune bû. Yanî aliyê hunerê tiştekî wisa heye nizam çima hebû. Yanî şanogera ji hev dî hez nedikir û stranbêja ji hev ew wî digot ka ew şanoger e ka ew yanî ji xwe astengê me zêde zêde ne. Divê em alîkariyê bidin hevdî. Em kurd û hunermendê kurd û stranbêjê kurd em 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 bi xwe. Alîkariyê bidine hevdî û berî vê kolektîfê jî ji xwe em diçûne dikewa û hevalê me dihatin me temaşe dikirin û carna me alîkarî dida hevdî. Yek dihat digot lîstikvanê me kêm e, ka hûn derfet hebê lîstikvanek ji me re lazim e û weke vê ewkê jî çawa qayûm hatin ser şaredariya Batmanê û ya Amedê Şanoya bajarê Amed hingî wa wa teva ji karê xwe avêtin. Ê wa jî ji xwe re cîk ava kir. Ê me alîkarî dida hevdî. Ew mehê sê çar cara dihatin ser dika me dileystin. Hema piçkek bêjî me dixwaste em alîkariyeke me me jî bo hebe. Û em diçûn wa ji xwe re dikeke nû vekir. Em sê çar cara çûn leystin ji bo wa. Me got bere Ev ew ka werê ev biletê me tev ji bo dika wê nû bê. Me got bere alîkariyeke me jî. Yanî piştevaniyek we di nav ewê de gerek teqez hebe. Ne weke berê ye. Ya bi rastî vê ca kolektîf çêdibin, şano tev heya we ji hevdî hene. Mesela ez bêjim lîstikek ji Stenbolê ê werê Amedê bileyzê. Li me digerin. Dibe me zibe ev lîstik tê ku hûn jî guncav bin bere were ser dika we jî bilêzê an ji wirê herê Wanê bilêzê. Yan ku hûn hatin Amedê em we bişên Wanê jî li wir jî bilêzin. Em tim di têkiliyeke me heye ev jî tiştekî xweş e. Yanî ji xwe gerek tiştê ku dixwazim ew e, gerek têkilî di nava şanoya kurdî bi xwe de ew ê hebe. Yanî ku di nîqaşê de hêjan ji mirov bêjtin işte Hêla pergal de tu zanî bo nimûne ew ê lîstika lîstikvanê îtalyanî Dario Fo hebû bêrû. Herî zêde lîstikên wî di nava pergalê de yanî di nava Tirkiyê de herî zêde lîstikên wî tên lîstin û ser sahna bi piştevaniya dewletê. Lê ji ber ku komekî şan û gerên Kurd Kurd e. Ew lîstikekî wî lîstin û qedexe kirin. Yani derfet ev ê wisa heb. Yani ew lîstik jî wekî ku te got ji xwe min temaşe kir û lîstikê Dario Fo em her tim dixwînin. Yani tiştê ku gotin dibê ev lîstik halo ye û dizab çi ye. Vê dayîna û vê dabir. Ji bo ji bo qedexe bikin. Tiştî wisa jî tune. Lîstikeke komedî ye û hê jî di şanoyê tirkî tirkan de tê lîst lîstin yanî. Tenê ji ber ku kurdî ye qedexe kir. Em piçek behsê wê bikin. Di jiyanekî te ya rojane heye. Wekî her kesekî û ji her kesekî ji xwe tu yek jî em bêjin jiyanekî hunerî heye. Karaktera ku tu li ser dikê dileyîzî, di lîstikan de dileyîzî. Tu wê jî karaktera xwe ya ew ê jiyana rojane Çiqas li ser dikê dibînê an em bêjin em bêjin baqiya bê di nava jiyanê de di nava kolanê de çawa tê dîtin. Bo me hinek behsê di nava malbatê de. Yani malbata min bi xwe ew normal dibîne, şaş nabîne. Ji xwe bavê min dibînin li malê. Ew ji bêjte te baqiya bê. Na. Lê ya bi rastî li kolanê Batmanê dema min dibînin piçekî şaş dimênin yanî matmayî dibênin. Çimkî karakterê ku ez dileyîzim û jiyana min ji hevdî zêde zêde cuda ye. Heta yekî em li civatekê rûniştin piçikî em axivîn ew demekî ew dibê qey weke baqî di jiyana xwe de jî baqî ye. Wilo li meyzan meyzand got yaw tu hîç ne qomîk î yaw. Ê min got ez Ez ne mecbûr im di jiyana xwe de komîk bim. Ew tiştekî dî ye, ew ew lîstikvanî ye. Lê kêfa min tê, mesela wextê ji min re dibêjin Wallah tu zehf cuda yî, yanî karakterê te yî ser dike an ê di rêzefîlmê de tiştekî dî ye, tu di jiyana xwe de yekî dî, ew ji aliyê lîstikvaniyê ve tiştekî baş e li gor min. Çimkî yanî ez ez dibê demek ez wî karakterî xweş dileyzim serê temaşevan de rûniştiye. Wexta jiyana min dibînin şaş dimênin. Ew jiyana Erdal, Erdal demek yekî dî ye wê dibînin ew ji min re xweş tê. Ne tiştekî xerab e yanî. Yanî bandor çêkiriye ku di hişê miletê de. Lê wekî ku te got di kolana de yanî ez carna navê xwe ji bîr dikim, navê xwe yî ji dil. Ez Erdal ji bîr dikim. Ez baqî. Çimkî carna hevalê min bi xwe Erdal Erdal dibêjin ez hingî hingî dibêjine Baqî abê Baqî Baqî Baqî. Dema dibe Erdal ez navegerim nameyzînim. Lê her kes dibe baqî em yanî ev jî tiştekî xweş e zarok dema zarok me dibînin û û bi me re kurdî diaxivin zehf zehf kêfam tê. Yanî derdê me ew e ji xwe derdê me ziman e. Li ser vê dixwazim ew ê bipirsim. Şanoya Kurdî gerek peywira wê ya yekem ji bo civakê, ji bo hunera Kurdî çi be? Wek lîstikvanekî, wek em bêjin saziyekî şanoyê. Yanî ji xwe vêga jî min qala wê kir yekî zarokekî hate ba me got beşa nû kengî ye. Ez ne bawer im ew peyva beş di jiyana xwe de hetankî belkî bi kar nayê. Çi kes me yanî tu niha biçî ji dayika min re bêjî beş belkî kurê min tu çi dibêjî beş çi tişt e. Lê elim ye mesela ew zarok hîn bûye zanê vê canavê be. Na bi tirkî nabêje ez bêjim nabêje bölüm bölüma we kengî ye ya beşa we kengî ye. Yanî der Erê mesela derdê hunerê heye, li dinyayê tevî derdê hunerê heye. Lê derdê me kurda ji dibê pêşî ziman bê. Ê çunkî ji zarokaiya xwe ve me qedexe dîtiye. Me em em çûne zanengehê me tirkî xwandiye. Me ez dixwazim şanoyê bikim derfet tune min tirkî kiriye. Hê nû nû ez ez xwe li mala xwe hîs dikim ez bi zimanê xwe dikim. Ê ev qa ev qa derd me dîtiye, ev qa zilm me dît, ev qa ser ser ziman. Divê divê derdê derdê şanoyê hebe, derdê hunerê hebe. Herê ez nabêjim mesela çima ê ku hunerê dikin tev, ê ku şanoyê dikin çima derdê wan ne ziman e. Ez ez behsa xwe dikim. Der derdê min xwe ziman e. Derdê hevalê min ê yenî sahne. Wexta apê min tê ba min kêmasiya xwe dibînê, dibe wela apekî min hate ba min Go, go wextê min we temaşe kir, min ji xwe eyb kir. Min got çima? Ê goya zarokê min bi zimanê xwe xeber nadin. Lê dibê we temaşe dikin, dibê zarokê min hat ji min re gotiye ka ew kê veke, kompîturê veke, înternetê veke ez ê zimanê kurdî mêzêm ka çi ye, zimanê min çi ye, zimanê xwe hîn dibê. E, wextê em va dibînin em kêfxweş dibin, derdê me ev e. Ji xwe gerek peywira hunerê jî ev be. Yanî pênasekirina hunerê jî ev e. Kêmasî an em bêjin wextê ku mirov bêje kêmasiyan ew tenê ne bi hêla xwe an rêbazê xwe yê bi giran. Mesela ken komedî di nav de em bêjin caran êş cara girî û şîn di nav de tev Bi hev re. Tev bi hev re çi ew dike, çi çê dike? Meraqekê. Eger di nava ewa jiyana mirov de bide avakirin, wê gavkê mirov dikare bêje berhemek serkeft. Yanî yekî mesela ew kijî nivîsandibû, digot çima zarokê me yê kurmanc ê replîkê li kolanê Batmanê ê replîkê nizam arka sokaklar ê bêjin. Digot wextê ez digerim replîkê Rêzefîlma îşev dibêjin, ev tenê ji min re bes e. Yanî li ser wa rexneya wî jî nivîsandibû. Zaf kêfa min hat. Yanî dibê ez ez li Batmanê digerim, ez mêzim zarok tev replîkê kurdî dibêjin. Tu dibê demekî armanca me gihîştiye cihê xwe. Û ji xeynî vê yekê jî me behsa kêmasiya kir, belkî di şanoyê de kêmasiyeke me yî halo jî hebe, metnê me yî şanoyê zêde zêde kêm in. Sedema wê çi ye? Nivîskarî ev bêjin metnên tekstên kurdî wê ku ew ê çîrokên kurdî bi xwe. Çîrokên me gelek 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 in lê gelek zaf in. Em em tev ji dayikê xwe, ji pîrkê xwe, ji kalê xwe em hisiyan e, em wilo mezin bûne. Lê di alê nivîsê de gelek kêm in. Em em mecbûr dibêne em wergerê dikin lêzin. Lê dîsa jî ez dibînim mesela Va pêla Kawa Nemir ê ê Shakespeare, lîstikê Shakespeare tev wergerî kurdî kirine û bi zimanekî gelekî xweş wergera wê kirine. Heta wê rojê ji min re nivîsand ew ku nivîsandibû. Romeo ka tu çawa yî? Ez ji min re gotibû Romeo min got tu dixwazê peyamekê bide min yanî tu dibê va min werger kiriye a ji te re bileyze. Got erê çima çênabê. Lê ji wergera zêdetir divê em çîrokê xwe, çîrokê kurdî em weke şanoyê binivîsênin an çîrok an ez bêjim senaryoyê sînema çêdibin. Zêde zêde ne. Em dixwazin li ser wê bisekinin ji bo wê yekê jî Di vê nexweşiyê de jî em nesekinîn, em hevalê xwe yenî sahne weke online me civîn dikir. Her hefte me lîst me me got vê hefteyê em ê Shakespeare bixwînin, hefteyeke dî Molière bixwînin. Vê lîstikê em ê bixwînin û em li serê xeber din û ka ev dişibê kîjan çîrokê me an çîrokê me yê cuda hene û ka em jî xwe biceribînin, em tiştina binivîsînin. Wilo wilo me dest pê kir, em dixwazin nivîskar jî ji nav me derkevin. Sihet xweş. Me wext li gel te jî îna dawiyê û lê beriya ku em xatira xwe nexwazin em ê çend gotinên te ji bo pêşerojê Yenî Sahne, şanoya Yenî Sahne, Erdal Kaya wek derhêner, wek lîstikvan çi plan ew ên wî hene, çi projeyên wî hene û em ê çi lîstikan li ser dikê bînin û heve karîbû me hinek behsê wê jî bike. Û paşê em ê beşeke ew ê ji me behsê şildim bildimê kir bila di dilê me û temaşevana de nemîne. Beşek biçûk ji dawiyê em ê wê jî ew bikin xatira xwe bixwazin. Çêdibe. Bi rastî yanî ev nexweşî zehf zehf derfet ji me re derxistin. Lê dibê hêdî hêdî kêm bê xilas bibe. Di serê me de zêde zêde projeyên nû hebûn. Ew hê hê di cihê xwe de ne. Em ê em ê wa bikin. Weke mesela lîstika serbaz nava me de maye. Û teqez em dixwazin lîstikeke Dario Fo ji ber wê qedexekirinê. Em dixwazin lîstikeke Dario Fo bi kurdî dîsa li ser mesela bêrû qedexekirin em ê lîstikeke wî dî bileyzin. Û vê ca em mecbûr man ketine rêzefîlma û îşev û ê dûr de jî e dibê ê projene dî yanî weke sîtcomekê di serê me de heye piştî îşevê hê em li serê nerûniştine me xeber neda lê vêga wilo tê xuyan ê sîtcomek çêbibe û ji qeynê serbaz û lîstikê Dario Fo em dixwazin lîstikeke Shakespeare jî bi kurdî ê ku Kawa vergerawa kirine Kawa Nemir yekên ji wa jî dîsa li ser dika xwe bileyzin û ê Şildim Bildim jî carna wilo em ê bernamena bikişên ew jî ew jî çunkî Projeya me yekemîn bû, ji bo me tiştekî dî ye, em dixwazin wê jî berdewam. Berdewam ser ser zêde ew bikin. Em gelek keyfxweş bûn. Ez jî zaf keyfxweş bûm. Û mêvanperweriya we her çiqas te tenê av dana ve ber me em bi wê baweriyê de ne tu dê piştre çayekê jî bidin. Ez dixwazim di vir de jî peyamekê bidim. Mane her dever girtî ne. Em hatin me yenî sahne ji bo we vekirin û hevalê me Ronî jî gazin dikirin digot ya min çay çênekir we dereng xeber da me. Ev der girtî ye ji ber wê yekê belkî Mêvantiya me kêm ma. Lê çaya we çaya qaçax bînin ji xwe re. Lê me lê em ê piştî bernameyê veke çayeke qaçax vexwin. Malê we zor spas. Ya we jî ava. Di karûbarê we de serkeftin û sihet û qewetê we xweş. Min ser çava ser Her hêz û xurt bin. Em gelek keyfxweş bûn. Weke weke bername şildim bildim em bigirin. Te digot ya te digot. Eyn wisa. Ne wilo. Erê. Eyn wisa em dixwazin. Ez ez ê veke tiştekî klasîk bêjim ez ê bê kîjan kamera. Kerem ke ji xwe re kamerayekê hilbijêre. Eyn wekî şildim bildim em xatira xwe bixwazin û wisa bigirin. Evet. Vê carê bernameyê tu bigire bi gotina te. Ez ê bêjim dîsa tu bernama xwe bigire. Çawa Ez bername bernama te ye. Tamam çawa bixwazin. Hevalê Mesûd. Temaşevanên hêja bername me vê hefteyê jî qediya ez rewşenbîr zana ku ne vir bê rast e. Ey sehet xweş. Xwe ne derew be rast e malê ava. Kereke mamoste. Sehet xweş. Bînerên hêja û ezîz vê hefteyê jî me bernama xwe bi dawî na heta bernameyek dî bimînin xêr û xweşiyê de dem û dewran li we xweş û geş bît.